Di sala 2014 de wexta ku jinekî şîr dida zarekê xwe karmendên otelekî hişyarî dane vê bila ku di nav civakê de pêsîrê xwe veşêre. Ji ber vê jî jinên ku şîr didin zarekên xwe çalakiyek li ber vê otelê li dar xistin. Ez difikirim ku ew ji bo asayîkirina mijandina zarokan e, ku hûn dizanin ew protesto li dijî fikrandinên neyînî ya civatê ya li ser mijandinê. Her çend di giringiya şîrê dayikan bo tenduristiyê eşkere bê jî fikrandina neyînî ji derdikevin holê. Şîrê dayikan gumana nexweşiya şekerê yan ji obeziteyî ji zarokan re kêmtir dike û emrê dergûşan jî zedetir dike. Bo dayikan jî mijandina pêsîrê wan ji nexweşiya qenser ya pîsîr û hêkî zayînê diparêze. û li çend welatên pêşketî de ji nav 5 zarokek yek ji wan heta teminî yek salî tên şîrî pêsîrê dimêje. Tevî ku di civatê de ji bo şir mijandinê gilî tên kirin, lê dayikên vê demî rastî rexneyên hevalên xwe tên ger şîr nedinî zarokên xwe. Gelek zûrî ve çêbin wextê mirov şîrî dide zarokê xwe, bila tu nexwazî an jî bixwazî jî her di zûrî çêbin. Ez dibêm jin rastî çend bersivê neyînî jî tên. Lê lêkolîn pir diyar dike ji dayikê re ger ev dikaribin şîrî pêsîrê bidin zarokê xwe heta teminî yek salî divê ku ev bikin.